Roja 19 Sibata 2020 di êrîşeke tundrewî de li bajarê Hanau yê Almanya neh kes jiyana xwe ji dest dabûn. Yek ji wan Kurdekî bi navê Ferhad Onvar bû. Roja 14 Mijdarê yani rojeke weke îro heman salê her li Almanya însiyatîfek bi navê Însiyatîfa Perwerdeyê hate damezrandin ku niha bi vê bûneyê konferansa ciwanan ya Ferhad Onvar birêve diçe. Çend ciwan di wê konferansê de di çarçoveya panelekê de gotûbêjan dikin. Hevkara min Meydost wê bi awayekî rastera ji cihê çalakiyê ji Hanawê li gel me be. Ciwanekî ji Rojavayê Kurdistanê jî mêvanê wê ye eger ez neşaş bim mey. Eger ew ciwan mêvanê te be ez dixwazim tu vê pirsê jê bikî. Bi rastî ji bo parastina wê azadî û destkeftên ku li Rojavayê Kurdistanê heye û avakirina nasnameyeke siyasî ji bo Rojavayê Kurdistanê. Ciwanên me yên ku penaber in li Ewropayê bi taybet li Almanyayê bi çi awayekî kar û xebatê dikin? Êvar baş Nalîn, belê weke te got em niha li cihê wê konferansê ne ew konferans nû bi dawî hat ew konferansa ciwanan. Konferanseke serkeftî bû, konferanseke rengîn bû, gelek mijarên girîng vebûn û her wiha weke te got jî mijara ciwanan, ciwanên Rojavayê Kurdistanê li diyasporayê ew jî beşekî girîng e ji civaka Almanyayê, ji civaka kesên ji diyasporayê. Em jî dixwazin niha li gel kesekî biaxivin ku endamê komeleyeke xwendekaran e, xwendekarên Kurd li bajarê Aachenê li Almanyayê, Mihemed. Êvar baş Mihemed, gelek spas ji bo beşdarbûna te. Êvar baş. Di destpêkê de ez dixwazim wê pirsê bikim, niha hûn wek ciwanên Kurd ên diyasporayê hûn çi dikin ji bo azadiya, parastina azadiya Rojavayê Kurdistanê ji Almanyayê? Niha em dibêjin em karin gelek rol, rolek mezin pir bilîzin. Rolekî pir baş. Em welatî xwe ji bîr nakin, em zimanê xwe ji bîr nakin. Dengê xwe pêgînin gelê Alman pir ê baş bê. Belê, hûn çawa vî tiştî pêk tînin? Niha tu bi xwe endamê komeleyeke xwendekaran î li bajarê Aachenê. Hûn li wê derê çi dikin ji bo hûn xelkê hişyar bikin, xelkê civakê hişyar bikin, civaka Almanyayê? Em semînaran siyasî ava dikin, semînara dîrokî û ne bes koma Aachen, niha li her bajar komekî xwendekar Kurd hene û berî vê bi çend heyv me sîwana komên xwendekar ava kir. Em dixwazin bi giştî Almanî, Almanya xebat bikin. Niha li wek em dibêjin li diyasporayê ew ciwanên diyasporayê çawa dikarin nasnameyeke siyasî ava bikin. Niha em dibînin hêdî hêdî ciwan gelekî beşdarî dibin beş endamên partiyan jî lê wekî din ev nasnameya siyasî ya Kurdan ê li diyasporayê çawa dikare were avakirin? Em kanin tevlî partay partîn Almanî ê baş bi me re ne tevlî bibin û dengê xwe bilind bikin wek Partiya Çep li Almanya pir alîkarî Kurda dikin. Em dengê xwe pêgînin siyasî ne heta niha li Rojava bi sedhezaran gel ji Rojava ji Girê Spî Serîkaniyê venegerine welatê xwe û pir Alman nizanin ev îş e. Em dengê xwe dixwazin pêgînin hemû alemê. Tu hest dikî niha ev ev tiştê ku tu dibêjî ev dengê Kurdên diyasporayê li di civaka Almanî de tê bihîstin yan na? Tê bihîstin bes ne hola wek em dixwazin. Em dibêjin em karin hîn zêde xebat bikin û deng ji vê zêdetir were bihîstin û dengî berî jî hêzên me YPG û YPJ. Daxwazên we wek ciwanên diyasporayê, ciwanên Kurd li diyasporayê ji civaka Almanî û ji siyaseta Almanyayê çi ne? Bi rastî na pir baş e heta niha. Me pir îtîraf nedîtî bi Rojavayê Kurdistanê. Yanî me pir şehîd, 10,000 şehîd dane Rojava û zitî terorî DAIŞ'ê û û dîsa jî me ti îtîrafî mezin nedîtî. Yanî daxwaza we ew e ku îtîraf çêbibe û bêhtir. Îtîrafa siyasî, îtîrafa bi zanîngeha Rojava ê pir girîng bê. Gelek spas Mihemed ji bo dema te. Gelek spas. Spas dikim. Belê weke ku tu dibînî Nalîn ev li. Li li Almanyayê li diasporayê gelek daxwazên ciwanên diasporayê hene, ciwanên Kurd hene, xwendekar li vê derê xebatê dikin lê hîn daxwazên wan negihane serî lê hêviya wan heye ku di pêşerojê de ev tişt pêk were. Gelekî spas bo te û mêvanê te jî Mey ji Hanau hûn li gel min bûn.